Bajarê Rihayê saetek ji dûrî Sûriyê ye. Pitirê 400,000 penaberên Sûrî ji şer reviyane û li vir cîh bûne. Çavkaniyên wan ji xwe kêm bû, lê bi vayrusa korona rewşa wan yên aborî xirabtir bûye. Şihat Bin Elî berê mamoste bûye lê niha bê kar e. Kes kar nake. Em di rewşeke pir dijwar de ne. Xwedê me ji vê vîrusê xilas bike. Berê vîrusê xelkê bi rojane kar didît û kar dikir, belê ew jî nemaye. Li Tirkiye destûra penaberan tune ye ku herin bajarekî din de kar bikin. Piraniya wan bi neyasayî kar dikin û ji aliyê xwediyê karsaziyan alîkarî wernagirin. Dewleta Tirkiye bi 140 dolar pereyê alîkarî dide welatiyên xwe, lê penaber ev perayî nagirin. Piraniya mirovan ketine karantînayê. Kar tune ye. Xortên me derdikevin derve lê bêkar in. Em dua dikin ku Xwedê me ji vê vîrusê xilas bike. Perê me tune ye em xwarinê bikirîn. Penaber ji Xaça Sor a Tirk di mehê de 17 dolar pereyê alîkarî werdigirin ku nîviya vê ji Yekîtiya Ewropa tê. Êcar bêt û kehreba û mayî fwatîr. Bihayê elektrîkê 400 lîre ye, av 150 lîre ye, kirêya xanî 1100 lîre ye. Ev dirav ji xwe têra mesrefê me naket. Piraniya koçberan bi salan e hatine Rihayê, ji şer reviyane û xwe re jiyanekî nû çêkirine, lê bê kar, bê alîkarî pêşerojê wan penaberan Sûrî nediyar e.